Gula min xeyîdî. Gula min xeyîdî ji min li min bêwîjdaniyê kir. Li ger û kêf û li dîlanê tenê dihêle li cîhanê. Roja zivirî ji gerê pace vedike dinhêrî. Ku mesaja şêxo nebe, made kîn û rik tev dibe. Nizam ka min çi got wilo, di nav xewnên wê de gelo. Silavek nade û birike, hesreta min ji bîr dike. Ah lê canê, ah lê canê, te zalimê bêwîjdanê. Îro roja îniyê ye, rojek taybet ji bo me ye. Deka were vê êvarê, ez heyranê lêlê yarê. Ku tu nebî cîhan tarî, wekî şeva baran barî. Bese bibihîze zarînê, şev û roj ah û nalînê.